Vanya Kurdan dike. Birêz Umran Mansor, parêzer şirovakarê siyasî ji Parîsê digel me ye. Kayek Umran dema te baş be. Îro jî di rêwresma vekirina rêrewa pêşmerge bi berhevbûna cenabê serokî tu jî berhev bûyî. Li cem te weke Kurdê gel û di nava Parîsê de Parîs paytexta şoreşa Rênsansê ye, şoreşa demokrasiyê ye. Ew paytexta ku yekem car dema li Kurdan qewmî yekem serokê vî welatî jî li wir pêşwa jî li Serok Barzanî kiribû. Hestê te weke Kurdek çi bû gelo? Yanî bi rastî rojek dîrokî ji me re ye weke Kurdê li Parîsê em jiyan dikin û bi taybetî jî bi hatina cenabê Serok Mesûd Berzanî îro ro li Parîsê û ev nîşana gi çêbû ji bo gi qehremanên pêşmerge kesê gi xwîn danîne û ew bûn nîşana me îro ro li dinyayê gişî jî em berê nîşana Kurda bûn Weke pêşmerge li îro ro bûne nîşanek enternasyonalî yanî navê pêşmerge tê gotin bûye weke nasnamake wek hewiyeke ji kurda re. Helbet bi taybetî ev karê gi çêbû îro ro weke nîşanekê gelkî xurt e ji kurda re ye û ji kesê gi dijminê kurda re û hevalê kurda re jî gi îro ro Frensa dewleta a gi sereke yî li dinyayê de û îro ro bi rastî gelek cara jî di elamê de nedihat gotin tiştê gi îro hat gotin weke elaqet û peywendiyê gi Frensa bi kurda re çiqêsî kevn in Gi îro ro derketin li ser masê û li ser ekrana we jî û xeyrî ekranê we jî derketin. Gi çilo Frensa yanî deam û dike bi Kurda re di rojê reş de jî yanî ji 2015 de şerê gi çêbû simbolekî pir mezin bû ku pêşmerga îro ro weke Madam Inago got ku yanî pêşmerga ne bes dîfaa Kurda dikir dîfaa me jî kir Û parastina me jî kir ji ber gi ev terorîsta gi enternasyonalî gi çêbû. Belê. Rojek dûrî bi rastî me derbas bû îro yanî. Belê Kak Imran em ê behsê şon da bikeyn. Serok Barzanî ku niha li ser ekranên min jî derbas dibe, jariyê Wezîrê Derve Fransa te pêşwazî kir. Nawa cihê serincê bû. Wezîrê Derve Fransa a wisa nivîsî ku min pêşwazî li serokê dîrokî yê tarîxî yê gelê Kurd kiriye. Destewaja serokê dîrokî yê Kurdan Serok Barzanî Li cem Wezîrê Derve Fransa bi aşkera bo raya giştî hate bikaranîn. Ka heta evet pêwîst e raya giştî ya xelkê Kurdistanê ça bimeyzîne gelo? Bê guman e, bê guman e. Serok, cenabê Serok Mesûd Berzanî simbolekî kurdî ye, gi navî tê gotin, gi navê aîla mala Berzanî tê gotin, simboleke enternasyonalî bûye ji Kurda re. Yanî nasnama me bûye weke tu bê Kurd, tu bê Berzanî. Yanî ev ya tiştekî bêguman e. Helbet li vir jî kesê polîtîk dikin, ê karê siyasetê dikin, li vir li Frensa jî çi wezîr û çi Yanî ê di perleman jî de gelek cara wexta gi mero li wan dibîn ya wan dişopîne gelekî bi rastî dixwazin bêjin timî ji me re gi ê we riya we di riya hikûmeta Kurdistanê Iraqê re ye di riya mala Berzanî re ye. Yanî em vê tiştî em telemûs dikin em bi çavê xwe dibînin û em şopînin. Lê bi rastî îro ro weke yanî hatina cenabê Serok Mesûd Berzanî tiştî gelkî mezin bû ji me re jî ge em bibînin gi çi qêsî peywendiyê Frensiya bi me re xurt e. Yanî îro tişta aliyek hatin gotin ji Frensiya Berî Kurda isbat kir ji me re gi tiştekî xeletî tune di elaqeta Kurdar û Frensiya de, elaqetek gelkî xurt e, kesek nekare bişkîne di nerîna min de çi qêsî bixwazin. Ji ber lo jî yanî îro ro ev tiştêk bû gi Serok Mesûd Barzanî çû cem yanî Serokê ê ê wezîrê jî wezîrê me yê xariciyê û gi ev kombûn çêbûne. Di nerîna min de helbet ekîd musteqbelê Kurda jî tê tê gotin û cenabê Serok Mesûd Barzanî Belê belê helbete Kak Îmran rolê Serok Barzanî bi taybetî jî pêgehê wî li cem Koçka Elîzeyê bêguman rolekê bi bandor e. Heta Fransa Hollande serokê berê Fransa gotibû demê şerê DAIŞ li 2014 dema ku peywendiyeke Serok Barzanî digel wî hatibû encamdan behsa hestiyariya rewşê kir, gefên DAIŞê kir, hêrişên wê kir. Êdî her zîzî Fransa hate ser xetê piştevanyeke baş ya serbaziya Hêza Pêşmergên Kurdistanê kir heta niha jî bêguman ev yeke berdewam dike. Kewata rol û pêgehê Serok Barzanî bi taybetî wekû kesayetî weke lêveger yê doza gelê me li Parîs pêwîst e çawa eve bihête îstîsmarkirin gelo xelk çawa li vê yekê bimeyzîne? Bi rastî lê lê yanî Mesûd Serok Mesûd Berzanî weke simbolekî kurdî yanî çilo li cem me wilo simbol e li cem Ewropiya jî simbolek yanî wexta gi pê rûdinên zanin pê wexta gi pêr diştexilin gi ew biryarekê bidî ya yanî qerarekê bidî ya gotinekê bide gotina wî na ew naşke weke dixwaze Ê ji Kurda re yanî bi misteqbelê wan deyne wilo jî eleqeta xwe bi Ewropiya re xurt dike. Yanî û taybetî me jî heye bi Frensiyarê. Yanî ji bîr nekin eleqeta Serok cenabê Serok Nîçirvan Berzanî. ya Serok ê hikûmetê Mesrûr Berzanî eleqetin wan î taybetî hene jî bi siyasî ê Frensî re û bi seroktiya cenabê Serok Mesûd Berzanî. Ev karê gi dibî îro rok e. Ev karê gi dibî ji hemû aliyê min î polîtîk de gi Serok Mesûd ji çiya da ket ji ji salê notî de û ev şoreş û ev qas Hewlêr yanî ez berî demakê li Hewlêrê bûm maşallah Hewlêrê difûre ji aliyê pêşketinê de. Helbet ev tiştê gi dibe Frensî dişopînin yanî elaqeta a belediya Parîsê û belediya Hewlêrê elaqetek gelkî xurt e jî. Kontekta bi Frensiya re bi Kurda re kontektekî gelekî xurt e ji heme aliya de ji aliyê leşkerî de ji aliyê. Civata ev bi xwe jî bû pirsa Kurdan ta çend girantiyek e kak Ewna tu zanî Fransa endama her tim ya civata ewlekariyê mafê vîto heye wê di heman dem de yek ji xurttirîn endamên Yeketiya Ewropayê. Endama NATO ye. Enî welatekî gelekî bihêz û berfireh heta li deverê jî xwedî rol e û gelek bihêz piştevaniya Kurdan dike nek tenê li Başûrê Kurdistanê heta li Rojavayê Kurdistanê jî piştevaniya mafê wan dike. Kewata di vî çarçovî de gelo em şên bêjîn ke Kurdan êdî girintiyeke nêvdewletî heye? Êdî Kurd li navendên biryarê piştevaniyeke bihêz heye? Yanî wexta Kurd wexta dibînin weka Ferensa gi de sere yanî dewletek serekeyî ji her pênc dê pênc dewletê ê gi di di Meclisa Emin de ne xwediyê vîto ne li dinyayê dige wilo pêş yanî dema me dikin bi me re ne gav bi gav ji bo mavê Kurda ji bo azadiya Kurdistanê bi me re gav gav her bir berjewendiyê Ferensa jî hene bi dewleta re lê wexta gi dibînin ku Kurd dikevin tengayekê de xwe li pêşiya Kurda sekinin dibê em bi we re ne bi hemû tişta bi çeka Bi siyasetê, polîtîkê, bi diplomasiyê giş bi me re ne. Ji ber lo jî ez timî dibêjim jî divê eleqeta me bi Frensa re timî eleqetek wadih be ino ev helîfekî serekeyî ji me re li dinyayê de. Gotina vîto ne gotinek hindik e, dewleteke weke Frensa li kêleka me bisekine, Amerîka îro ro ew jî li kêleka me ye, em dibînin bi rengekî ji renga yanî Frensî li pêşiya wan xistine di eleqetê diplomasî bi me re. Lê em ê timî bêjin jî rola Serok Mesûd Berzanî rolekî serekeyî û esasî ye di vî karî de. Em bi hêvî ne ku berdewamî çêbibe ji bo ku em karibin rojekê azadî bîn ji ku Kurdistan jî rizgar bibe û bi alîkariya Serok Mesûd Berzanî. Belê birêz Imran Mensûr, parêzer çîrovakarê siyasî li Parîs gelek spas.